Ji me got îro mêvanê me heke alîkarê Serokê Huda Parê û Berdevkê Partiyê Birêz Mihemed Yavuz mêvanê me ye. Ez benî bi xêr hatin. Xêr û silamet, nava xêrê de bin. Siba we bi xêr be înşellah. Gelek spas mala we ava. Niha me behsa referandûmê bikin lê pêşî Îdlîb heqeten do xebereke dilsoj em pir xemgîn bûn. Bêguman tebî wekî Helebçeyê em bêjin wekî qetlîamên din Li ber çavê me, li ber çavê siyaset û siyasetmedarên dinyayê qetlîamên wiha çêdibin lê tu kes tu tiştekî jî nake. Belê. Mixabin. Bismillahirrahmanirrahim. Ew bûyerek duh bû, êrîşek duh bû li ser Îdlibê. Mixabin dilê me şewitand dîsa. Lê belê li hember çavê dinyayê, dinya tiştekî nake, ji xwe nake. Belê. Ew me ceribandiye. Tecrûbeyek gelek mezin e, lazim e ku em vêya fêm bikin. Me jî duh li ser navê partiya me daxuyaniyek fermî da, me şermezar kir. Bi vê wesîleyê dîsa însanê ku hatin kuştin, hatin qetilkirin, Rebbê Alemê rehmeta xwe li wan bike û însanê ku birîndar bûn, bi seda însan birîndar bûn, Xwedê Teala şîfa xwe bide, şîfa xêrê bide û ew êrîşker û qatilê ku ew bombebaran kirine jî Xwedê Teala laneta xwe li wan bike. Û Xwedê Teala ew însanê mezlûm ji şerê zalima biparêze û muhafaze bike. Bi rastî ew mesele û muşkîla Sûrî di pêşî de me got xwezî dest pê nekirina. Lewra li vê derê agir geş bibe ew çax belî ye ku kengê dest pê kir, lê belê kengê dawî bibe, encam bibe anha ne belî ye. Me behsa vê tehlîkê dikir. Me got belê ew agir wê çê bibe, destpêka wê belî ye feqet dawiya wê belî nabe. Îro li Esed jî bipirsin, îro li me jî bipirsin ew şer bi çi şeklî wê dawî bibe em nikarin tiştekî bêjin. Yani tu kes nikare tiştekî bêje. Tu kes nikare tiştekî bêje. Heta sibê ye, salek ye, du sal şûnda, pênc sal şûnda wê bi dawî be. Çimkî projeyeke wiha tune an jî çareseriyeke wiha tune. Yani li Astaneyê hatin cem hev, li Cenevreyê çend car hatin cem hev, dinya Lê wisa xuya ye ku ne Rûsya, ne Amerîka, ne em bêjin Îran tu kes naxwaze ku bi dawî bibe, ev qetlîam bi dawî bibe. Ne xasim jî siyonîstê îşxalker Îsraîl naxwaze bi dawî bibe. Lewra berjewendiyê wê di erda Sûriyê de, di erda Îslamê de heye. Duh wê jî şermezar kir. Ew bi şeklekî Di rû munafiqî bû. Lewra ew girên Golanê tên navkirin, di vê derê de çavê Îsraîlê heye û Îsraîl naxwaze ji xwe mezintir dewletek çêbibe û wana tev de perçe perçe bike. Ew proje proja mezin ya Îsraîlê ye. Arz-i mew'ûd li ser navê wan Xwedê Teala ew erda ji wan re we'dandiye. Lê belê. Pekî li alema Îslamê ev qas dewletên ereban heye û dewleteke piçûk Îsraîl. Mixabin lazim e ku siyasetmedarê ku di nava erdnigariya Îslamê de siyaseta dikin û siyaseta dimeşînin dîqat bikin. Li ser navê Hudaparê em partiyek nû ne. Me ew heqîqeta didîtin pênc sal in şeş sal in em dibêjin mutemadiyen, devamli em dibên û em vê gotinê jî didomînin. Em dibên li vê derê agirek geş bibe ew çax bi encamiya wê, bi dawîkirina wê gelek bi zehmet, gelek bi zor e. Çawa ku em vêya dibînin lazim e ki siyasetmedarê welatên Îslamê jî, rayedarên welatê Îslamê jî vê yekê û vê heqîqetê bibînin, li gor vê heqîqetê siyasetê xwe bimeşînin. Siyaseta ku pêvçûn û alozî, şer û gengeşiyê encam bide, lazim e ki bê terkkirin. Anha mixabin, di nava erdnigariya Îslamê de xwîn diherike, dilê me dişewite, li gor însaniyetê û li gor îslamiyetê tiştê gelek zehmet pêş de derdikevin û lazim e ji wê xeyrî wê çare nemaye. We kerem kir cenabê we we got hem li Astana pêvajoya Astana û him jî li Cinêwê, Cinêwa pêncemîn, li wê derê hevdîtin çêdibin lê belê çareserî çênabe, aşitî çênabe û agirbestî, biryara agirbestî hatibû girtin, dîsa jî çênabe. Yanî tiştek wiha jî derdikeve hêdî hêdî, mesela Heleb di destê muxalîfan, yanî qismeke. Helebê destê muxalîfan de bû. Paşê ça bû? Esad çû ser Helebê, li wê derê jî qetlîam çêbû. Tirkiye li vê derê ket mudaxale kir weke tiştekî însanî kir heqeten ji bo ew însanê ku li wê derê asê mane. Em bêjin lê ev Heleb çû. Yanî Heleb ket destê Esed. Rejimê. Rejimê. Niha çavê rejimê lê ye ku Îdlîb jî em bêjin ji destê muxalîfan bigire. Ê ji xwe ew mintiqeya ku PYD di destê PYD'ê ye, yanî rejîm dikare her tiştê li wê derê bike. Yanî ew jî di destê rejîmê de ye. Hêdî hêdî gelo rejîma Sûriyê êdî ew eka xwe tekrar bi dest dixe yanî kontrolkirina Sûriyê hêdî hêdî bi dest dixe. Lê bi qetlîaman, bi kuştinê, bi şer. Bê wê jî wexta ku Trump hate serê Amerîka li wê derê daxuyanî dan got em ê mudaxil Sûriyê bibin. Anha Me dev ji Sûriyê berdaye, lê belê di zemanekî nêz de em ê mudaxil bibin. Anha dibê çûyîna Esed ne xeta me yê sor e. Bira Esed bimîne li wê derê. Ê bi çi şeklî ew şer re dest pê kir? Çi soz da dewletê Îslamê got bira Esed here, em ê Esed bixînin û li wê derê muxalefeta mu'tedîl em ê bînin ser îdarê. Ew temamî derew bûn. Derew bûn û derewê Amerîka bûn. Îro Amerîka hat kîjan sewiyê? Dibê li wê derê çûyîna Esed ne xeta me yê sor e û hebûna Esed li wê derê heqîqetek polîtîk e û bi vî zimanî îca xeber dide. Li vê jî lazim e ku welatên Îslamê rayedarê wan û siyasetmedarê wan derseke mezin, îbretek mezin bistîne. Bi Amerîka re û bi însanê ku ne dostê me ne re hevaltî çênabe, dostî çênabe. Yanî li gotinê wan jî bawer lazim e ku em nekin. Anha hedefa wan ew e ku dîsa pevçûn dest pê bike û li wê derê Sûriye perçe perçe bibe, li gor projeya Îsraîla ya mezin jî ew siyaseta bimeşe. Li hember vê mesele û muşkîle çi dibe ew zane. Bê agirbestiyê, bê aşitiyê, bê siyasetê Tu çareserî tune. Çi dibe ew zane. Esed bombebaran dike. Amerîka dîsa bombebaran kir. Wê jî li Reqayê bombebaran kir. Rûsya dîsa bombebaran dike. Lazim e ku li hember van temam em şermezariya bikin û welatê Îslamê siyasetmedarê wan bi hev re tifaq û îtîfaqa çêbikin da ku ew mesele bi rê û rêbazên siyasî were çareserkirin. Belê. Niha meseleya Sûriyê wisa dixuye ku Rûsya, rejîma Esed, Amerîka di nav wan de tifaqek çêbûye. Yanî fotoğrafeke we heye li ber me. Li Iraqê jî yanî li Iraqê jî tifaqek din heye. Vê carê jî Îran li wê derê tesîra xwe nîşan de. Îran, em bêjin Amerîka û Bexda, hikûmeta Bexdayê meseleya Kerkûkê bi taybetî jî di meseleyê de çi ye qenaeta we li Kerkûkê çi dibe? Tirkiyeyê jî aciziya xwe nîşan da bi taybetî jî referandûm hê çênebûye lê meclîsa parlamentoya Kerkûkê qirarek da, biryarek da ji bo ku bi Herêma Kurdistanê ve were girêdan got em ê biçin referandûmê. Ji xwe Kerkûk û Mûsûl Ew cihên, ew mintiqeyên niqaşkirî ne ku em jê re dibêjin li gor anayasaya Iraqê. Heta îro ji xwe lazim bû ku referandûm bihata kirin. Lê heta îro nehat kirin. Paşê jî DAIŞ çû. Çi ye? Li wê derê çi dibe? Qenaeta we çi ye? Belê. Bi rastî beriya vê jî me got, siyasetek ku pevçûn û alozî û şer encam dide lazim e ku em terka wê siyasetê bikin. Belê 2005 de Li Iraqê qanûn û esasî, qanûn, make qanûn hate nivîsandin. Li gor vê qanûnê di madeya 140 de statuya Kerkûkê û hinek ciyê din belî nebû. Li ser vê heqîqetê di 2007 de lazim e ku we kerem kir we got li wê derê referandûm çêbibûna. Lê belê şer çêbû, pevçûn çêbû, alozî çêbû û ew mumkîn nebû. Piştre jî şerê DAIŞ'ê derket. Belê bi rastî nêzî deh sal in ala Kurdistanê li vê derê heye lê belê li ber saziyên fermiyê Kerkûkê tune bû. Îro Encûmana Parêzgeha Kerkûkê biryar stand bi pirî dengan, ne bi temamî, bi pirî dengan biryarek stand û got li ber saziyê fermiyê Kurdistanê jî, Kerkûkê jî em ê ala Kurdistanê bilind bikin. Li gor me Ji xwe nêzî deh sal in Ew ala Kurdistanê li wê derê ji xwe bilind bûye û heye. Ew tiştekî normal e. Lê belê li ber sazî ku bilindkirina wê hinekî nexweşî derket. Li ser navê Hudaparê em dibêjin siyasetek nexweşiyê derdixe û li wê derê Ereb jî hene, Tirkmen jî hene, di nava xwe de bi hev re welatê xwe li hember şerê DAIŞ'ê parêstin. Bi hev re bûn. Lazim e ke ew hevrebûn û ew yekitî, ew îtîfaq devam bike. Di mesela ala Kurdistanê de eger gengeşî çêdibe yan jî pevçûn çêdibe, Xwedê muhafeze bike pevçûn înşallah çênabe, lazim e ke ew siyaset were terkkirin û bi temamî qirara wan gela bibe bi wî şeklî çêbibe. Yek ya duyem jî ew mesele û muşkîle mesele û muşkîla navxweyî ya Kerkûkê ye. Lazim e ke gelê Kerkûkê vê biryarê bide û li gor vê biryarê jî Temamê welatan, Tirkiye jî, Îran jî, Îraq jî, Sûriye jî, kîjan dewlet dibe yan jî dewletê mezin hurmet û îhtiramê bikin li gor vê bîryarê. Anha mesele û muşkîla herî mezin ew e. Ew mesele navxweyî ya Kerkûkê ye. Bila destê tu kesî ji bo pevçûn û gengeşiyê ku bilind bike bira nekeve wê derê. Li ser Kerkûkê niyeteke dinê heye bi taybetî yanî mesela hesabê Îranê heye, hesabê Amerîkayê heye, çi ye li wê derê? Hesabê her kesî heye lewra Kerkûk bi şeklekî ku anha petrola ku li Îraqê derdikeve li sed parî çel par li Kerkûkê derdikeve. Meseleya Li sed parî çel par. Meseleya petrolê heye li hûn dibêjin. Mixabin. Yanî ku petrol hebe ji xwe Mixabin. hesab jî hene. Yanî meseleyê di jî hene lê belê mesela herî mezin petrol e. Petrol e. Kî Kerkûkê bi dest xwe bixe û zengîniya wê çê bibe ê dewlend bibe xort bibe, dewlemend bibe û xort bibe. Lê belê heqîqetek di jî heye. Li wê derê kî hene em ê binêrin. Li vî welatî li welatê îslamê Rojhilata Navîn em dibêjin yanî bi şeklekî tenê gelek tenê tune. Tirk jî hene, Ereb jî hene, Faris jî hene, anha li Kerkûkê Suryanî jî hene. Dixwazî Muslim, dixwazî bira xeyrî Muslim bibin, Şîa dibin, Sunne dibin, Tirk dibin, Ereb dibin, Tirkmen dibin, kî dibe ew zane. Li gor edaletê lazim e ku were hereketkirin, ew petrola, ew zengîniya temamê wan gel ye, lazim e ku ewna jê îstîfade bikin. Li gor vê jî lazim e çawa ku tîcaret bi vî avayî çêdibe, lazim e ku siyaset jî li gor vê heqîqetê were meşandin û were kirin. Peki. Belê, hesabê dewleta hene lê belê hem Tirkiye hem jî Serokkomar Birêz Erdogan yan jî Îran yan jî Îraq ji bo ku pevçûnek dî di vê derê de dernekeve, lewra welatê Îslamê ji xwe dişewite, yanî pevçûneka dî nikane rake ew erdnigarî li gor vê meselê bi nermikî, bi siyasetek nermik, bi siyasetek xweş û bi goftigoyê, bi muzakere û bi diyalogê û bi mesela bi nêhirtina ku ew mesele mesela navxweyî ya Kerkûkê ye û referandûm bila bibe û gel çi biryar stend lazim e ku em hurmet bikin li vê biryarê re. Qirara Kerkûkê, miletê Kerkûkê, çi Tirkmen be çi Kurd be. Peki em werin ser referandûma me ya referandûma Kerkûkê wê bêguman çêbibe em ê teqîb bikin lê ji bo me gelek muhîm e Tirkiye 16 Nîsanê hindik ma. Hüdapar dibêje erê. Belê. Çima? Ji bo sê tiştan dibên erê. Sê sedemê me hene. Yek ew e ku gava ku me partiya xwe damezirand, me sozek da milet, me sozek da xelq û heq. Me got eger em werin ser îdare em ê makeqanûnê bi temamî biguherin. Belê. Lê belê ku ew îmkan tune be jî hinek bixebitin, bişixulin û li ser guhertina qanûna esasî xebatê bikin, xebat û şixulên siyasî bikin, em ê piştgiriyê bidin wan, destegê bidin wan. Ev soza me ye. Me hem li milet re dabû, hem jî li Rebbê Alemê re me dabû Rebbê Alemê. Îro ew firsenda hatiye sekiniye. Belê li gor dilê me, li gor hêviya me û li gor hêviya gelê me jî lazim e ku ew makeqanûn bi temamî were guhertin. Lê belê îro konjoktura siyasî ji vê re ne musaît e. Wê çawa çêbibe? Bi kurtasî, bi hinek, bi qismî, bi nisbî guhertin çêdibe. Belê em dibên ne bes e, lê belê dîsa jî em ê piştgiriyê bidin. Yek ew e, lewra. Deriyê guhertina qanûna esasiye bi temamî vedibe. Yek ew e. Îmkanek çêdibe. Belê. Belê. Ya duyem jî wexta ku di sala 1960 de pêvajoya darbeya dest pê kir hetanî îro li wê derê tiştekî şeytanî çêkirin. Belê. Desthilatdarê bi wî şeklî ku zordestî li ser milet dikirin. Ew selahiyet û rayedarî û desthilatdarî di destê siyasetê de girtin û belav kirin li saziya, li saziyên fermî belav kirin. Bi vî şeklî gel û milet tu carî nikarîbû hesab ji van saziyê fermî bipirse. Ne li mehkemekî ne jî li saziyê fermiyê dî. Nikarîbû di ber deriyê wan de jî derbas bibe. Ne ku hesab bipirse. Îro ew desthilatdarî û ew rayedarî ji van saziyên fermî dikişînin û didin destê siyasetmedarekî. Destê siyasetmedaran xurt dibe yanî. Belê, destê siyasetê didin. Ew çawa çêdibe û firsenda ku gel hesab ji van siyasetmedara bipirse derdikeve holê. Ew jî tiştekî baş e û sedema ku em dibêjin erê ya duyem jî ew e. Ev tiştekî muhîm e herhalde. Yanî vesayet û zîhniyeta darbeyê, zîhniyeta darbeciyan ku me bi çavê xwe dît di 15 Temmuzê de. Yanî emrê min yanî ez ê xort im lê belê min di emrê xwe de ez rastê sê mudaxale û darbeyê hatim. 28 Sibatê Emuxtira û 15 Temmuzê bi taybetî gere xortên me, gencên me baş fehm bikin. Yanî vesayet çawa dest pê kiriye û çawa ev vesayet gerî dewam dike li Tirkiyeyê. Yanî heqeten wê ev bi dawî bibe. Yanî ev em jê xilas bibin. Ji vê zîhniyetê xilas bibin. Umîda me ev e, hêviya me ev e. Ji bo vê me gotiye erê. Em ê bidomînin jî, em ê taqîb bikin. Em xwediyê erê ne. Me got erê û em dev jê berdin na. Em ê bidomînin, taqîb bikin. Li gor van hêviyê me û li gor van hêviya gelê me siyasetmedar van gava davêjin neavêjin em ê wana taqîb bikin. Wesayet çi ye bi rastî ew e. Min ê bigotana wesayet ew e. Wesayet di destê saziya da be ew çax pêşiya heq û mafa mafê însanan venabe. Anha ew firsan derketiye. Vesayet şunda tere. Înşeallah hêviya me ew e ku pêşiya maf û azadiya wê vebibe û ew wesayet wê şunda here, pêşiya siyasetê wê vebibe û gel jî, milet jî li ser navê xwe, li ser navê maf û azadiyên xwe wê hesab ji siyasetê bipirse. Çar sala care, pênc sala care çi dibe wisa ne. Ya siyem jî ji xwe wê li gel were pirsîn. Çawa ku me got li Kerkûkê bira referandûm bibe ji raya giştî bipirsin, ji gel û miletê Kerkûkê bipirsin, biryara wan çawa ku eşkere bû her kes hurmet û îhtiramê bike û em li gel jî netirsin. Îro li gel wê were pirsîn. Anha li vî welatî çawa ku derbe çêbûne, li dijî gel çêbûne, li gel nepirsîne, çawa sutatî îlan kirine li gel nehatiye pirsîn. Cara ewil e. E cara ewil e li gel têye pirsîn ew jî tiştekî qîmet e, bi hurmet û qîmet e. Lazim e ku em qîmeta vê zanibin û sedema ku em dibên erê ya siyem jî ew e, Xwedê Teala bi xêr û bereket mubarek bike ji vî miletî re înşellah. Pekî derbarê vesayetê de yanê cenabê we behsa saziyên vesayetê kir ku çawa piştî îdamkirin û dardakirina Adnan Menderes di nav xwe de belav kirine ew quweta vesayetê sazî di nav xwe de belav kirine. Hemleyeke îhtimala hemleyeke ji wan were yanê piştê ev qas çunkî hun ji destê wan yanê milet ji destê wan Wê quwetê, wê wesayetê distîne. Belê. Ê pekî wê tiştekî nekin? Ew îhtîmala her daîm heye li vî welatî. Hetanî ku serxwebûneke eşkere bi temamî bi rastî çênebe ew îhtîmala her daîm devam dike. Li ser tinebûna vê îhtîmalê meşandina siyasetekê siyasetek gelek xelet e. Gelek xelet e. Lazim e ki anha siyasetmedarêk li gor Maf û azadiyên vî miletî hereket dikin, li gor bîr û baweriya vî miletî hereket dikin, lazim e ku eşkere çavê wan vekirî be, her daîm bira zanibin ku ew îhtîmala heye û li dijî vê îhtîmalê tedbîrê xwe bistînin. Neastina, neestandina tedbîra xeletîk gelek mezin e. û nebaşiyek li vî miletî re. Em jî li ser navê Hudaparê bi wesîla we em dibên lazim e ki siyasetmedar û dewlemendê anha ê Tirkiyê, desthilatdarê Tirkiyê lazim e ki vê îhtîmalê her daîm bînin ber çava û ji bo menfeet û mesleheta vî gelî lazim e ki tedbîrê gelek mezin bistîn. Peki, Miletê me, kurdê me, kurmancê me qenaeta we çi ye? Yanî di vê referandumê de wê çi bêjin? Piştê ev siyaseta xendeqan, piştê vê mexdûriyetê, piştê ev hadîseyên terorî niha hûn jî bajar bajar digerin bêguman. Yanî ji Diyarbekirê heta Wanê, Qersê. Kurmancê me, kurdê me di vê meseleyê de çi dibêjin, li ku derê ne? Belê bi rastî ne tenê li welatê Kurdistanê û em li Karadenîzê jî li temamê welatê Tirkiyê jî em digerin. Belê bi rastî li welatê Kurdan anha tiştekî wisa çêbû ku piştî siyaseta hendexan gel piştgirî neda rêxistinan terorî û çekdar, gazî kirin ku milet derkeve meydanê û piştgirî nedan wan. Lê belê rengê dengan bi çi şeklî be anha hinekî pir ne belî ye. Lê belê vêya bi eşkere û ez kanim bêjim ne wek berê ye. Ne wek berê ye. Yanê gel go ey HDP me piştgirî da te, me go here vê muşkîle û meselê li siyasetê bi şeklê siyasî li meclîsê çareser bike, ne bi çeka. Bi siyasetê. Ne bi kuştinê, ne bi xwîn û girînê. Bi siyasetê, bi aliyê siyasetê, bi aliyê sivîl siyasetê tu vê meselê çareser bikî. Lê belê HDP ne li gor îrada xwe ye, ji xwe eşkere kirin ku îrada me Îmralî ye û Qendîl e. Li gor emrê Qendîlê hereket kirin û mixabin xwe jî şewitandin, welat jî şewitandin. Mixabin. Pekî kêmasî û xeta û qusûrê hikûmet û dewletê çênebûn? Belê. Di pêvajoya aşitiyê me rexne, gelek caran me rexne kir. Me got muxatab we tenê kir HDP yan jî rêxistin, rêxistina çekdarî ew tiştekî xeletî bû yek, ya duyem jî muhafezekirina can û malê însana we bi cî neaynî. Ew jî xeletî û muşkîle û meselek herî xirab bû ji bo dewlet û hikûmetê. Anha. Îro çi ye? Anha ne wek berê ye. Îro welatê Kurda milet bi rastî hindikekî kane îrada xwe eşkere bike lê belê bi temamî ne bi temamî. Yanî îtîmada gelê Kurd anha pir zêde li siyasetê nemaye. Îhtîmala yanî îtîmada wê tune ye ku bi mesela daxwazê wê li aliyê ziman, li aliyê nasnama kurdî ku di qanûna esasî de were nivîsandin, anha îtîmada wê pir zêde li siyasetê tune. Em jî vêya rexne dikin. Em dibên lazim e ku anha siyaseta Tirkiyê vêya eşkere bike û Serokkomar Birêz Erdogan derkeve Hêviya me ew bû li Diyarbekir di civîna li mitînga Diyarbekir hêviya me jî ew bû ku vê eşkere bike bêje hêviya gelê min hene ser çavê min, ser serê min, em ê bi cî bînin lê belê hinekî zeman ji me re lazim e. Hîn jî ne dereng e heger nexasim Serokkomar Birêz Erdogan derkeve li gor hêviya vî miletî hinek gotina bêje, daxuyaniyên fermî bide, hinek gava bavêje ew çax Rengê dengê vî miletî jî wê gelek ji bo erê xort bibe. Belê. Peki yanî di referandumê de tiştekî jî ecêb derket bi taybetî tebî her mesele bi hevdû ve girêdayî ne bi taybetî ew meseleyên hem li welatê me hem li Rojhilata Navîn ew jî meseleya Ewropayê Yekîtiya Ewropayê bi taybetî çimkî hem lîderên Ewropayê hem jî siyasetmedarên Ewropayê medya çapameniya Ewropayê bi taybetî teqîb dike. Yanî meraqdarê şanzdeh Nîsanê ne, referandumê ji nêz ve teqîb dikin, heta rojnameyên wan, gazeteyên wan, mecmueyên wan bi tirkî derdikevin û bangê miletê me dikin dibêjin bêjin na. Çi ye derdê Ewropayê? Çima ev qas eleqedar dibe bi Tirkiyeyê, bi referanduma ku li Tirkiyeyê were kirin? Îngilistan û Almanya û Amerîka ji xwe eşkere kiribûn. Piştgiriya ku dabûn Darbeya panzdehê Temûzê ji xwe li ber çava ye û Îngilîz daxuyanî da ku em ne bawer in yan jî Almanya ku em ne bawer in ew hewla darbeyê ji teref FETÖ'yê hatiye kirin. Ji xwe xwe eşkere kirin. Xwe eşkere kirin îdî. Xwe eşkere kirin. Ew jî tiştekî li gor vê normal e. Ewna naxwazin erê derkeve. Lê belê ewna dixwazin siyasetê dîsa bi destê wesayetê îdare bikin. Û eger erê derkeve wesayet şunda diçe û hukmê wan jî kêm dibe. Xortbûna wan jî, îrada wan jî, wesayeta wan jî li ser vî miletî kêm dibe. Ji bo vê naxwazin. Ji bo vê nexweşiya derdixînin. Em jî dibên belê li wî welatî, li welatê Ewrope gelek hemwelatiyê me hene. Lazim e ku em wana jî bînin ber çava, berjewendiyê wan, meslehet û menfeet û ewlehiya wan jî em bînin ber çava. Em pir zêde di vê di bandora şazdehê Nîsanê de em gengeşiya dernexin. Lê belê em rûyê xwe dîsa bizivirînin welatê xwe, welatê Îslamê, qiblê me Kabe ye, qibla me, qibla me yê siyasî ne Berlîn e, ne London e, ne Brûksel e. Em qibla xwe dîsa bizivirînin Kabe û li heqîqeta, li gor heqîqeta xwe em siyaseteke xweşik bimeşînin. Ewropa, siyaseta Ewropayê, medeniyeta Ewropayê îflas dike. Yanî qenaet çi çi ye? Çimkî yanî di nav xwe de şer û pevçûn û kuştin û bi milyonan di şerê duyemîn ê cîhanê de bi milyonan însan hatin qetilkirin. Ne wisa? Paşê yekîtiyeke çêkirin, demokrasî, heqê însanan, mafê însanan, azadî di nav xwe de heqeten ew sîstemê baş çêkirin. Belê. Yanî refah em bêjin, ekonomiya wan, yekîtiya wan lê îro ew diçe yanî ew ew Înşallah wê biçe. We got medeniyet, medeniyeta Ewropayê nemaye. Molla Saîdê Kurdî dibê ewna medeniyet ni medeniyete ku mîm jê tine ye. Mîmê derxe dibe deniyet. Tebî du Ewropayê ye. Belê dibe deniyet. Denîne. Yanî alçaxliq dibên lê. Medeniyetek bi wî şeklî ye. Medeniyetek qirêj e û li gor xwe demokrat e. Ji kesî re demokrasiyê, mirovahiyê naxwazin. Li gor xwe dixwazin. Îro ew yekîtiya wan perçe dibe. Li gor vê beriya deh panzdeh roja çûn Watîkanê û serokê wan ê rûhanî li pêşiya wan jî fotoğraf tev kişandin, feqet ew jî têra wan nake. Yanî li hember perçebûna Yekitiya Ewropa ew jî nawe engel, manî. Înşeallah hêviya me jî ew e. Lê belê em ê li heqîqeta xwe binêrin. Siyasetek wil xweşik ku em bimeşînin ku her kes bêje a bi vî şeklî ye. Em ê çawa bikin? Li vî welatî, Yekitiya Ewropayê em daxîl bibin, em têkevin nekevinê. Em birin referandûmê. Piştî şazdehê Nîsanê li ser navê Hudaparê em vê teklîfê didin. Bira referandûmek jî ji bo Yekitiya Ewropa, Tirkiye têkevê nekevê. Ew heqîqetana li ber çavê me ne. Ewqa heqaretî bi me tê kirin, ewqa heqaretî bi Tirkiyê tê kirin û ew Mesele ji bilindî siyaseta Tirkiyê ye. Ne tenê li gor partiyekî ye, AK Partiyê ye. Sefîrê me yê karê derva û sefîrê me yê diçûn wê derê heqaretiya ku li wan hate kirin li temamê Tirkiyê û li welatê Îslamê hatiye kirin. Ji bo vî avayî em vê meseleyê ne mesela partiyekî tenê ye. Ne mesela AK Partî yan jî Huda Par yan jî mesela partiyek dî. Mesela Tirkiyê temamî. Ji bo vî alî em dibên em ê herin referandûmê, em vê teklîfê dikin, bira gelê me biryara xwe bide, qirara xwe bide, ewqa heqaretî li me dibin, em çima herin li ber deriyê wan stiyê xwe xwar bikin û em werin li ser heqîqeta xwe siyasetê xwe bimeşînin, em rûyê xwe bizvirînin welatê xwe, welatê Îslamê. Me ji xwe Erdogan jî, Reîsicumhur jî gotibû piştê şanzdeh Nîsanê surprîzek heye. Înşallah. Tevî em ê lê binêrin gelo surprîzeke çawa wê bibe. Pekî Mala we ava ji bo hatina we sohbetek pir xweş bû. Xwedê silametiyê bide înşallah. Xwedê silametiyê bide erdnîgariya Îslamê temam. Xwedê Teala firsendê nede zalima û bi yekîtî, bi biratî wan mesele û muşkîlê me çareser bike înşallah. Temaşevan hêja em hatin dawiya programa xwe. Mêvanê me jî Birêz Mihemed Yavuz alîkarê Serokê Giştî yê Huda Parê û berdevkê partiyê bû. Referandûm, meseleya Ewropayê, meseleya Sûriyê, Kerkûk, Gelek hadîseyên muhîm hebûn û em li ser van meseleyan axivîn.